Hindek ji derên Belcîkî ragihandin ku du zarokên xwedan regeznameya Belcîkî li kampa El Hol li gundewarê Hesekê jiyana xwe ji dest dan piştî derxistina wan ji Baxoz ji aliyê çekdarên Qesedê ve. Rojnameya De Morgen ya Belcîkî li ser zarê rêxistina Child Fox diyar kir ku du zarokên Belcîkî di çend rojên borî de Jiyana xwe ji dest dan li kampa El Hol li gundewarê Hesekê ku yek ji wan zarokan temenî wî sal û nîvek bû. Here li gorî rojnameya navborî ku sedema jiyanê ji dest danê xirabiya xwarin û nebûna pêdawîstiyên tenduristî bû ku piştre ew zarok hate veguhestin ji bo nexweşxaneya Hesekê lê bê sûd bû. Li gorî amarên hikûmeta Belcîkî tu hejmarên tomarkirî ji zarokên wan re yên ku li Sûriye û Iraqê dimînin nîne. Lê tê pêşbînîkirin ku hejmara wan 162 zarok in û hindek dibêjin ku bi tenê 115 zarok in, piraniya wan kêmî şeş salî ne. Rojnameya navborî serbar kir û got ku niha 20 zarokên Belcîkî li Sûriyê cihê wan diyar kiriye lê rewşa wan ya tenduristî gelek xirab e ku piraniya wan sêwî ne û gelek daxwaz tên kirin ku ew werin veguhestin ji bo Belcîkayê, lê ta niha hikûmeta Belcîkî li ser vê yekê erê nekiriye. Di hemanê mijarê de Rêxistina Tenduristiya Navdewletî ragihand ku di dema borî de 29 zarok li kampa El Hol jiyana xwe ji dest dan ji ber sermayê herwiha nebûna pêdawîstiyên tenduristî yên taybet ji bo çareserkirina rewşa wan zarokan.